Go here bije qiralê Îngilîz silavê min jê re hene. Bila pişekê heyvgê di dua zemanê bide me. Ez ê bûkanê bixemilîn û ez ê ji qiral re rêkim. Ev cabe heç hat dayika dîtin hezarê gola halo mesele ve bavê te Xwedê tu dayî qiralê Îngilîz. Bêje wextê mala min xira nebe, dîtin hezarên xwe zivirî ser malê de hat. Hêz çavê reş û belek, wextê li ratkit û di danet cobarê avê jî terigî got dîtin hezarê malka bavê te xirabê çil te qewimiye. Got mala te biçim mîrato. E niza tu kî tu kurê kê yî. Mihî tu nas nekî tu kî hal û mesele ev e. Got he got belê evê heja rabî ser xwe çi kir. Xwe dûr girt rabî çi hespê xwe ji tawlê der anî. Şîr û metalê rojkanî li bilê xwe de danî zih û kunzirê he xwe herbê li xwe danî xencera salebegî li ber xwe de çikiland. Lihabê frangil hezen Devê hespê kapraş de şidand û berê xwe da va ket ser pişta va qelema xwe dê bîje wey pira cizîrê şatekî ava dike pirîkê dê bîje li ser pirî del pêşiya wan sekinî. Berê xwe dê 10-15 zelabê jor de têne hemî sarepane keyfa wa gelek xweş e izna bûkê û anî û cabê bidin qiral. Bîjî viyê hejê go lawo lolo geda gê go hewa xêre hûn şkîtê go la halo mesele ve em qazidê qiralê İngilîzê go hûn çane çi go la em xazgên dîtin hezara keça melikê Misirê ne. Evî rabî ser xwe çi her yekê destê wî destê wa hûrkê hêkê destê wa bizmar pişta destê wa de kete hal bingeha wa de lama wa de çikilan welî destê wa êş kestiye ber de dişte du tu yê dîl bingeha de qêrîn û kalînê dikeve şiya xelkê ve stirhan û çêr û çîvara dibîjet. Go herin bîjin qiralê İngilîz hegî gelê mêre baş e bila ez herbê jê re dixwazim bila bêt herbê. Evên he çûn wextê berê xwedanê qazit welî hatin heywa heywa çi hatiye serê va. Ey birayên hêja wextê ser pirê wel wa kirin bîje cab çoş qiralê İngilîzê re gola halo meze qiralê İngilîzê çitke cab rêkiş melîkê Misrê re got te ewil xweş kir wî paşê re te eskerê xwe rêkir pêşiya eskerê min te hedîl min kiriye hesabê xwe bike ez hatim şerê te herbê xwe hazir bike. Ê got wellahî me hay ji vî nîne bakir wezîrên xwe zabanê xwe kê ke kê neke kesê got wallah ne me hay ji vî şerî heye ne me hay ji vê programê heye mecbûrî ne mecbûrî kete di vî şerî de dibêje eskerê İngilistanê hate de beriyê de çadir û xêvetê xwe dane heywa sedeqa subhanallah ji barê kemê re wextê tu berê xwe de tu axwe hêla vê jî çadir û xêvetên eskerî ax nakevit erdê. Bije herba beyraqa herbê lê da hilanî. Bije kûrik heye her du çava haviz kûr di mala qral de ye, mala melikê Misrê de ye. Bije ku her du çava kûr e, bije zemanê ji berê dengê Fêrûs û Pehlewana seh kiriye, dengê Rama seh kiriye. Bije Xwedê hî ji dengê Fêris û Pehlewana min seh nekiriye, ritibada û vî zemanê de ji kûçk û dîwana de dengê Rama Fêris û Pehlewana ji hî min nebîstiye neçe guhê min de. Bije ev heje ço beyraqa herbê li erdê de şet metra beyraq dîregê beyraqê di erdê de ço xar gumînê ketê xelkê got sediqa subhanallah li ji barê keremê ev çi gumînî dinya xirabî. Bije qiralê Melîkê Misrê zavayên wî qomutanê eskerî ne orduwa xwe ge dehlekî wey dehla çeba li wê de got welê eskerê xwe kêşo ço xirir û xwe kinê vê dehlê re veşa. Neçon meydana herbî. Bije evê he ço çi kir hespê kabreş siwar bî. Şîr û metalê rojkanî li ber xwe de danî zirh û kunzirê herbê li xwe kir. Xencera sale begê li ber xwe de danî. Zînê entabê ser pişta hespê rojkanî şidan li xabê firingî dêv de daleqand. Bîje ta ço di herbê de ço çerxa avê nêva meydanê hat. Sê neqla naûrên herbê lî da kete di herbê de. Sedeqa subhanallah ji barê keremê re wextê vî welê ew naqûr naûrê herbê lî da dibîje ket herbê de. Wey guriyê bikeve nêv refên berxa, geriyê berxa. Bijit kete nêva eskerê Îngilistanê de. Ji vî milî heta milê dî kete qete her do mila û şîrê xwe dixwar dike hema bibirînya seriya seriya se serê eskerê Îngilistanê dibirîne. Bêje qeder ke çerxê ditê jê wextê esker pîşî wî de dibekit kete û jê li esker zivire. Malê Xwedê bi bêje hin ji bîne ser pişta pantorê watangê ser pişta hespê de ba malê Xwedê bi ser çadira de çi fetke serî pîde nîne. Bêje heta bî îvarî ne bi hezar ne 2000 asker serî jî hate kirin. Bêje bî îvar Naûra Herbêlî da got em ê va cenaza rakîn sibahî dizba em ê dest û herbê bikîne. Got ev ê heja rabî ser xwe çi kir? Hespê kabra sar bî lixa bê firingil devê wê de şidandî rabî ser lingê paşê ser nalê paşê wê de reqisit. Bijê berê xwe da gelû gelîl çû. Ti kesê nezanî ev siwarê hekû ve çû. Evî he çi kir? Hêdûga kurê her du wezîra ji nêv dehlgê derketin wey diza û ser malê de çû. Wextê ser malê de çû pîş xezûrê xwe ve pîş cemaeta xwe ve bavê xwe ve heyeta xwe de. Gotin em wiha dikî wiha dikin û wiha dikî wiha dikî got evê kur got tu vira neke di dirêj nekin. Welleh hûn viratî. Ev şerê hûn bîje şerê fêris û pelewanan e. Ev herbê hûn bîje herbê fêris û pelewanan e. Dengê fêris û pelewanan li vê dîwanxanê de nayê. Dengê şervana ji di vê dîwanxanê de. Welleh hûn viradikî. Got di heşe kurê baras e rabim ez ê pêl serê te ke. Got tu dikarî pêl serê min kê lê vira neke. Dîwanxanê dirawa neke. Hoviyê heja rabî ser xwe çike, pirtkê qaz û qumriyê yê qaza pêk ve anî, yê şêra pê de bîje şêrê wî 20 yê bîn 200, qazên wî sed û bîn 200, qijînî kete toz û duman kete beriyê. Weke pazên koçerên sora wextê dikeve dirbê berê xwe de zozane berê xwe da beriyê de. Toz û dûman wê kevtê qijînî mijînî kete va teyrên he. Go mîrê miştere em çi bikî çi nekî çi xirab bikî çi ava kî go bigirinê îşê de lifş va tarmên he nehêlin. Go girtinê lifş tarman nehêlo siharê berê xwe dagî malê xwe dê bê hingî tarmil wa erda naxweytin. Sadiqa subhanallah ji barê keremê re. Qralê Îngilistanê patîjin qomotanê wî go ecêba. Ne tejî vê dê li hezarana cenaze hebî. Fehke pirtikî jî wa naxweyî, hestîkî jî wa naxweyî, cilikî jî naxweyî, ti tiştê wa naxweyî. Bîji bî sibahî ev siwarê hedîsa derket gelî de darija hat. Bîje sê neqila li çerxa da xwe li meydana herbê de. Bîje rima xwe çikilan rima herbê ya diduye. Roja diduye rim çunke birmînî kete dinê toz û duman rabî. Bije esker kete meydanê de meydana herbê germ bî. Bije wextê ev însanê het kevitê sediqa subhanallah ji barê keremê re. Wextê rebi gurî bikeve nêv cûli berxa û bî xweyî xwedan bije ketê li vî milî bir kir û vî milî bir kir. Bije heta bî îvarî bi hezarana evî esker kuşt. Bîje bî îvarî de dîsa herb sekinî saeta herb betaliyê hat her kes kê qesta çadira xwe ke ew esker miskerê hade hatiye kuştin û ez qesta çadira xwe kirin ser çadirê xwe de ço mexdûr çûn çadirê hevî siwarê hespê kabra ji berê xwe da gew gelî li jid hem yadî evî gelî siwarek tinye çi Berê xwe da gihine şinê vê dehlê derketin weke diza diziye rûviyê biçe diziya razan û koxkê mirîşkên xelkê rûv mirîşka bidize û biçe raza mêwa biçin. Bîje qesta malê kir. Bîje wextê çolkûçk û dîwanxanê de bîje dîsa dest û zirto vira kirin. Wextê dest û vira kir evê kûr go bes zirto vira bikin. Ev herba hûn bîjî. Ev şerê hûn bîjî ne dengê hewayê fêris û pelewanan e, ne herba hewa ke ev herba fêris û pelewanan e. Hî dengê fêris û pelevan e. Ve şê sale min sehneke li kûçkû dîwana. Got kurê beras e rabe te ez ê pêl serê te bikim. Got nêxa em viratkê got erê bi xwedê hûn viratkîne. Ev yê he dîsa şêv ser de vat. Eva sîmerxa çi kir û va şêra çi kir dibîje giha. Va cenaza. Bîje heta gihan cenaza berê xwe da gî kita cenaza nema. Bî sibahî berê xwe danî cenaza gî li wa da naxwe. Ez birê xwe re bêjim dûr dikim dirêj nakim serê hazir û guhdêran gêş nakim. Bêhna seyca teng e ya gotbêja fira ev lêlêya lûla pê tê tê. Viyê her rabî ser xwe çi kir dîsa bî sibahî berê xwe dagir tê însanek li meydanê de nema. Ê ev yê çi kir hespê kabra siwar bî û berê xwe da meydana herbê. Bîjê wextê hat meydana herbê de rimas roja sê herbê lî da ji gumînî kete rimê toz û doman kete dinê bîjê esker kete meydanê. Bîjê dîsan hezarana însan hate kuştin weqe cenaze ketin. Evên dî ji xwe kîne nê vê dehlgêre xwe veşartîne seyra şerî dikin. Va însanên hejik sêra şerîkê dibîjî îvar ser de hat, hevî siwarê hespê kabreş berê xwe da gelî û gelî li çû. Evên heje rabî ser xwe ço çi kirin? Hatin rabî nobeçî danîn ber va cenaza. Ka ev çi tişte tê wextê berê xwe danê nobeçiyê tê dikin, ev şêrên he tê dikin hirîngên şêran in, mixmixên Va sîmerxane wextê berê xwe dan hina got hina kuro were fekînê ve hin heywanê digirinê te nexte wextê çû berê xwe danê nobeçî revî gihana qomutanê mezin got birevî xwe xilas kî xwedê îşiv ki têş me nahêle ev emê mayîsa çadir û xêvet hiştin bî xweyî xwe da li hespê xwe siwar bî û ravî wê çin û wê hîç ji çin û hîl piş xwe de nezivirîne ev eskerê neçû. Bêje sîmerx ew çon xilas kirin kete nêv çadira fekê însan nemane çadire de esker hemî ray çadirê bî xwe xwe mane. Ez birê xwe re dûr dikim dirêj nake ca bi dan roja çarê îvar ser de hat ev yê heje ev Menime birê xwe da askerê qiralê Îngilîz dibirî û kurê her du wezîra wesfê xwe di pesnê xwe di dibêje me askerê Îngilîstanê me şkêna. Evê kur gotê vira nekin Xwedê dengê hî fêris û pelewana hî min sehnekê ve ji beriya şêst sal e. Xwedê hem hûn viratkê got nexa hûn viratkê got erê bi Xwedê hûn gele ji viratkê got kurê baras e rabe ez ê pêl serê te ke. Got tu dikarî pêl serê min ke. Bîje şêv ser de har. Para eştera bîje Mîrza Muhammed kurê begana kurê patişa tac û necmê sirmê zêr hene. Evî tac û necmê sirmê zêr li bexwekî çadira xwe anî rexa kêlega mala xwe vegirtî. Xulam û xizmetçî eskerê wî hene li dûrê wî vegirtî. Wê li ber xizmeta wî dike dîtin hezarê wextê hate. Lawê xwe dê hede dike nû keyfa dîtin hezarê hat. Eviyê xwe piştastan ser qiryolê xwe re dişkê dîtin hezarê holê enîşka xwe danî ser lingê qiryolê cor de çayê ser raserê rûyê şirîkê xwe Mîrza Miheme wextê dike ketî qiset û galgal û axaftina dikin. Goz nobetçiya ca bi da Melîkê Misrê got mala te çoyî mîratê û got berê xwe bike derkeve de. Got çadirga rexa mala zava te dîtin hezarê hatî vegirtin. Mo nizane ev çadir her çi rengî hatiye çêkirin û hatiye avakirin. Berê xwe da nobeçiyî wê li derî de nobeçiyê got em xulamê bavê dîtin hezarê ne. Cav da dîtin hezarê got ve xulamê bavê te eskerê nobeçiyê bavê te hate got rê bidinê bila bê wextê hatinê. Sedeqa subhanallah dike lawekî wê li ser textê re xwe piştisan dirîjkê dîtin hezarê çokê xwe danê ser qiryolî hîrê kirî ji xwe re ketîna axaftina dikin. Wextê çadil wê de vegirtî ewî li deriyê mala qiral de wextê rim danî dibîje rima deh metre şeş metre axê de çi gumînê ketê got devrem çi. Bîviyê kal got de Allahümme salli seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Got veje beriya şeş salan e got nîga dengê rima fêris û pelewana çat guhêm de. Berê xwe de fêrisan û pelewana rim derî de kutan. Wextê çanê got hege fêrûs û pelewan hene bila bişî wê ramî rakin. Ba kî dikare rakete 6 metra wat axê de çayî xar. Wextê ça deriyê bavê çadira dîtin ba dîtin hezarê de berê xwe danê ew fêris û pelewanê ser qiriyolê parde dîtin hezarê wa hîrê hîrê ver te cab dan bavê wê gotê hal û mesle ve hey mala te çayî mîrata kacê tu were berê xwe bidigê tu zavayê xwe bibîne. Got ez xezûrê wî çikê Melîkê Misrê rabî ser xwe wezîrê xwe di hey got lezê kin em çokê wela hatin derî de. Cab da dîtin hezarê got ez da te heye de got kerem ke bavo. Bîje pane ev heje tac û necmê zêrê nê milê wî. Kurê begana, kurê maznana, kurê qral û begana. Bîje rabî ser xwe xezûrê wî hat. Ede bide welê rabî de ber emrê xezî xwe çê got kerem ke ya xezûrê min bavê dîtin hezarê. Gola di cihê rûniştinê dagê rûnişt. Kalo got evên welî nav xwe da şerî de di herbê de bila biçe wê rimê rakit. Vêca ev yê hejê gotê ya lawê delal xweşmêro hina rimga di deriyê me de çikilandî. Xweyê wê rimê kî ye? Xweyê wê rimê ew e yê bê hilkit. Gura Mîrza Miheme rahinda wa ket ew ê diyê mayîn pîve di dinê dinê xwe dikin gozî çirin nikar hûlî biqeliqîne. Bije holî da sotê xiş rakir derê xist û dibîje dîsa danî. Vê neq şeş neqla çû vê neqlê dibîje heşt metrat axê de çû xwe. Dîsa dage rakir neqla siyê xwe de ey neqla erdê de kir xwe. Got bi kalo got tê got ev e dengê fêris û pelewana rima va teke. Got wextê ço dîwanxana kuşka dîwanxana Melîkê Misrê rûnişt. Got selamin aleykum got kalo da xweş piyê ve rakê. Got aleykum selam û ser çavê min ya fêris û pelewanê eşîran û civatên qiraletê. Bija karo rabê ser lingê pa ser tiliyê xwe ew qe keyfa wî hatê. Rabî ser xwe çike niga Melîkê Misrê dibîje heft roj û heft şêva dihol û zirne danî daweta zavayê xwe kir bîko zava danî. Vêca berê xwe da çiyage qarşî bajarî de çiyage dûre çiyage reşe welî çiyage dûre. Got dîtin hezarê go belê go el dûrbînê fetkiye ev çiyayê he çiyage reş e û kes gel vî çiyayên te go hey ezîzê ber dilê min çavê kilê sirê min. Goşê vê re de bîji çiyayê xerîba rêya nehatim verê ye. Tike însanê çayî ew neziviriye tişte xerîb e. Evî însanê re bîyê geleke mereqe pir mezin, pir giring girdir kir. Roj dike şev, şevê dike roj, mexdûr bî ji vê rê ve dîtin hezarê got ez qebîl nakim tu biçî. Rojekê got hey keça delal, got wellahî ez neçim ez ê mereqa dilê xwe de bimirim. Min divê ez biçim. Vê rê seh bikim, ez biçim vî çiyayê xerîba seh bikim. Hêja Mîrza Miheme Mexdûrî vê rêya nehatin verê bî çiyayê xerîba bî. Go hey dîtin hezar go belê go wellahî ez neçim sebra min nayêt. Ji min re bî mereq û derd ez biçim vê rê ve biçim. Ez hatim û e nehatim. Bijil hespê kabra siwar bî zîn û meregê entabîl ser piştê şedan li xavê firengê dêv da daliqan şîr û mesrayê gunzirhê xwe li herbê li xwe kir xincera salebegî li ber xwe de çikilan. Berê xwe da oxirê pişta xwe xwe da felekê. Bêca bira wextê ço quntara çiyayê berê xwe da subhanallah ji Xwedê re xezalik pê wê xirxalê badayê guhê wê giharê zêrê heyderî ye. Ev xezala hej be rabî. Ev kete ser pişta vê xezalê û xezal behî ew siwarê hespê kabraş kete ser piştê. Hal vê dê ne, hal vê dê ne, hal vê dê ne, hal de dibîje heta îvarî rojê perê xwe kutand xezalê got vir xwe avê deriyê şikeftekê de şikeft ji Bolê te xwe avê deriyê şikeftê pîrê ji ber te got hele la Mîrza Mihemed mara te çûyê mîratê te kezeba keçika me qetan te xêr e çil te qewimiye. Bêje Mîrza Mihemed ji hespê kabreş peyar bî. Hespê xwe li wê de tawiland û girê da. Bîje wela ço rûnişt wê de berê xwe da gele berê li wê dê. Hemî mirov in, şiklê mirovan e li wê dê bîye ber. Evê jinga heje çike ji birê xwe re bêjim dî dikin nişe pîrê ferê xwe da keçikê hat wê dê. Keça pîrê ye. Keça pîrê xezalê xeza çane subhanallah ji barê kerem re wey şûrbegê şûrba nexweşan e. 25 qulgo bijûka li ber cûtê xwe memgê xwe diqetîne. Wextê ev însanê heft sala elema zirav û ta ba laşê wî de hebe. Wextê bêhna cûtê memkê xatûnê heritê hingî ism û elem û ta ba qansê laşê wî de navê qurmê simbîlê wê dîl hinde dike. Xezalê rex wa de rûnî ser sîniya sifrê. Evê çi kir? Vê rabî ser xwe xarin benc kir û danî be sînî danî be wê. Çawa Mîrza Mihemed xwar Mîrza Mihemed bî teq bî bere keşk. Eh got Xwedê ev xweş ber balingê min e. Mîrza Mihemed kir balîfkê xwe kir behlingê bin serê xwe. Ez ê ji te re bîjo rojgê hat nehat dua hat heftiyê nehat dîtin hezar mexdûr e. Rêya nehatin verê çaye, nizane çi bike çi neke, em ê vêca bêne ser birê Mîrza Miheme, Ehmed Çelebî, Hesen Çelebî, Hesen Çelebî birê nêvê Hesen Çelebî. Vêca em nikarî vê çêrokê dîsa tekra hemiyê ji binî ve bînî ser bîjê Ehmed Çelebî. Xewn xewna xwe dîtiye, ew xewna Mîrza Miheme dîtiye, eynen Hesen Çelebî jî ev xewna he dîtiye. Heta çuwe wê dê biye ber. Evî ji rabî seharê hespê xwe sar bî hat cihê Sîmerxê. Ço gundê Şêr. Hate bajarê Melikê Misrê çûne jimbira xwe. Jimbira berê xwe dagê weke sîva kir sîvê ve tu bikî qet. Hêrekê axaftinên wî û rengê wî ne Mîrza Miheme Axaftin û geşiya wî welê germ nafekirê. Got dîtin hezar got belê got te nas kirim. Got ne gelek nas ne gelê ne nas. Got ez xwe nade te niye nas kirin lê tu dera deyneke. Hej dema ez hate tê min nas kî. Dîtin hezarê zanî ne Mîrza Miheme û birê Mîrza Miheme ye. Bîje kaş min re bîje ev riya he riya nehatin berê ciyayê nexweş. Dibîje aha wala birê te çiya xwedî nehat. Evî ji berê xwe da quntara çiyayî ji birê xwe re bêjim dûr dikim dirêj nakim. Berê xwe dagê xezalê ji ber ravbîr be gers. Wî geliyê heda rabî kete ser pişta xezalê. Dêl vê dê ne, dêl vê dê ne, dêl vê dê ne, dêl vê dê ne, dêl vê dê ne dibîje rojê perê xwe kuto çi xwe vê derê şikeftê de. Pîrê bere digo hele la Hesen Çelebî te keça kezeba keça me qetan te xêr e. He berê xwe da hespê Mîrza Mihemedê li wê dê girêdayê tewlê de. Berê xwe da gê bin serê pîrê gaha xwedê ve he bira. Dest û xwarinê kir, xwarin çêkir û hene xezalê ji hate çêlega Hesen Çelebî de rûnişt. Dibîje wextê çêlega wî de rûnişt dilê xezalê ji kete vî mirovî. Wextê xwarin anî hêrînî ket her du hespa keyfa wa ji hesp ji birê hevdû ne. Stoy hevdû hatin. Hesen Çelebî got, da pîrê got berê got fekê hespê tê hespê min bixwe here fekî gej newîrê biçim hes fekim hespê te. Got pîrê ço fekir hespa evî rabî sîniya xanê zivra. Erdê menç kir û jehr kirî da milê pîrê dest û xwarinê kirin xwarina xwe xwe pîrê kevçe kire devê xwe de. Ezmanê wê gilole bî dije rip û ket wê erdê bî ber. Bije rabî ser xwe Xwîna pîrê laşê wê berda wa miriya hemiya re hemî sax bî rabîn ser xwe. Wextê rabîn ser xwe eynet yaşê xwe dena eynet emrê xwe dena. Bijê berê çêkê Mîrza Miheme rabî ser xwe çikê cî xezala keça pîrê anî li mala xwe de dibêje heft roj û heft şêva dihol û zirne jê re danî birê xwe kire zava. Ji vê de em çê rehmet dê bavê guhdara û Xwedê Tealê mezin alîkarê hewa hemiya be. Çêrûka me ji hate dawiyê her kes gihan mirada xwe. May kî bî mirad ewên aşiq û evîn. Evîna wî heye, hî negihayîn evîna xwe, dostgên xwe, mereqa xwe di evîna xwe de dimînin. Xwedê wa ji bi evîna wa bigihîne wa. Rehmel dê bavê guhdara Xweda gel hebe. Xêr bimînê.